Belê temaşevanên birêz vedigerin ser mijara bûyera Heseke û êrîşa DAIŞ'ê bo ser zindana Sînaa li taxa Gewran bajarê Heseke vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Omer Koçerî Neqîbê Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya gotûbêj dikim. Bi awayekî zindî tevlî me dibe birêz Omer hevdema te baş be destpêkê çiroveya te li ser êrîşa DAIŞ'ê bo ser zindana Sînaa çi yê kerem bike. Belê êvar baş nava. Heqîqet ji bîstê heyî vê heta niha eva yanî me gelek li ser vê biwarê xwendin û gelek şirove hatin kirin yanî. Ve hingî şirove hatine kirin hema dî kî çi ra xwe bêjî, kî çi bûyerê di ser vê bûyerê hat çi bêjî mirov karî guh bidî yani rastî yanî. Heqîqet yanî ev bûyera he yani weke gava din jî me dît di ragihandinê de û hinek ew biraderê me jî ê peyamnêrên televîzyonên Kurdî û televîzyonên Erebî jî me guh dawa û nivîsandin û ev bûyera Hesekê, hevsa Hesekê temam bû û xilas bû û û qesedê yanî desteser ser hemî mihacirên hevsa Hesekê ya Goyran kirine. Belê tiştên di vê de heye lava yanî Yani ji xwe birêz Omar, ji xwe te behsa xale gelekî giring kir, te behsa ragihandina qesedê kir û zanyariyên berovajî hev yên ku belav dikin. Yani hem medyaya PYD hem em bêjin berdevkê navenda ragihandinê ya qesedê Ferhad Çamî yani her serê çend demjimêran di destpêkê de Zanyariyek belav dikir ji ya berê em bêjin cudatir bû. Yanî destpêkê digot çend çekdarek yanî hejmaran gehişte 17 20 çekdaran reviyaye piştre got zindan di bin kontrola Qesedê de ye. Piştre careke din got rewş têk çûye lê şer û pevçûn berdewam in heta niha zindan nehatiye kontrolkirin. Beriya kelîkekê Qesedê car dî ragihand ku niha kontrol bi temamî ketiye bin kontrola Qesedê de û rewş vegeriyaye wek berê. Yanî ji ber çi ragihandina Qesedê, medyaya bi ser ve û a PYD ne zelal e, ne cêgîr e, tenaquda tê de heye. Sedema vê yekê çi ye? Belê, belê. Belê lava yanî heqîqet yanî em ê çi bixwazin ji ragihandina PYD yan ragihandina Qesedê ji xeyrî vê tenaquda heye ya tenha kerem kir û te behsê kirî. Heqîqet yanî her wek te gotî her çend deqa her nîv saetê Yanî tesrîhatê wan şêweyekî berovajî tesrîha berê wê bû. Ev heqet e yanî. Ev propagandek elamî çêkirin. Xwestin yani ji bidata yanî bûyerê va bûyerê zeîf bikin, qels bikin, bidin xuyakirin ino ew yanî museytir in li ser weza. Heqîqet ne wa bû yanî. Û me dît ino roja ewil da gotin 5-6 kes baz dane derketin. Yanî hejmara yê ji hefsê bazdayê bi rastî weke hatiye di raporta we de jî gihane heta Iraqê, hudûdê Iraqê, gihane Amûdê, gihane gelek ciya yanî gelek in yanî. Em naxwazin miletê xwe bitirsînin bes wela tişta ez dixwazim bêjim divê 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 warî de yanî gelek kes niha ji dervayî hefsê ne belkî niha ji wek ew nimra ew dibêjin 5000 in ez dibêjim belkî enî sê hezara bêtir jî niha wenda ne belkî niha hezarek du hezarek niha bin kontrola qesedê de ne hatine yê hati kuştin û yê hatin birîndarkirin û yê niha kontrolkirî ne di hefsê de gelek jî niha ji dervayî ne û gelek wan taxên Kurda xwe berdane wa mala xwe berdane wa ciya û ez karim ji te re vê jî bêjim her her şexsekî Daiş Tu dikare bêje qumbilekî herî mezin e yanî toneke ji qumbilan e yanî karê karê xwe bifecirêne yanî hesanî karî kuştinê bike bi hesanî cem wî kuştin weke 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 tiştekî pîroz e li cem wî ji wê yekê yanî tesewura min de heta niha hebs yanî hatibê kontrolkirin weke niha me dît di ragihandina da ya erebî jî kurdî wa jî behsê kirin ino Niha kontrola qesed de ye û xilas bûye û tiştek nema. Lê belê ev kesên niha ji dervayî hepsê xeteriya mezin ser wan e. Bi raya min lava heqîqet niha yani mareke wek niha em dilê xwe xweş kin û xilas bûye na yani em dilê me li ser zarokê me ne niha gelek ji wan kesê qesed hemî ehlê me ne zarokê me ne şer dikin. Dibêje zanyariyên wê berovajî hev in ne zelal e di zanyariyên xwe de. Di daxuyaniyên xwe de, di lêdwanên xwe de metirsî li ser deverê heye û tu dibêje her DAIŞ'iyek qumbelak mewqût e yanî em dikarin binav bikin. Yanî heta niha yanî wekû min got. Her car car bi car dibêje çend çekdarek DAIŞ'ê, hin çekdarên DAIŞ'ê xwe radest kirine, hejmarek rehîneyên Qesedê li cem DAIŞ'ê ne. Ji ber çi hejmara rasteqîne derbarî çekdarên Goreviyan e, derbarî rehîneyên Qesedê li cem DAIŞ'ê, her wiha ew çekdarên ku xwe radestî wan kirine. Ji ber çi bi zelalî hejmarê nadin xuyakirin? Erê yanî diyar e bi hejmar dixwazin bûyerê yanî daîre bûyerê lava teng bikin. Diyar nake birêz Omer? Belê. Yanî diyar e ku hejmar mezin e heta ku diyar nake û hejmara Tesewura min da, tesewura min da em naxwazin dîsan ez dubare bikim naxwazin miletê xwe yanî metirsî metirsiyê yanî darxin bes heqîqet Hejmarê wê mezin bê. Ne weke ew dibêjin ino wella çendek in û 15 bîstek in û 20 û sehek in ne wil we bi rastî bêtir e ji ber ino ji vê awayî metirsîkî mezin heye li ser jiyana miletê me ne bes bajarê Hesekê de la hemî li bajarê me çi kesê şexsekî DAIŞ gihabê wê derê bi rastî weke qûnbilek gihabê dinê qûnbilekî herî gewre û mezin. Vê awayî metirsîkî mezin heye. Yanî yanî problema mezin îro ragihandina PYD û ragihandina QSD yanî bi zelalî wek te kerem kirî behsê yanî ev ev bûyer bi zelalî ragihand neha neanî ragihandinê. Yanî her carê ev tenequda he hişt bêtir berbele çêbê. Hema her dixwestin kêm bikin û ew bikin û eve me xilas kirin û eve neman û eve me hemî kuştin û eve yanî vê mesela vê sibê digotin 250 kesa xwe teslîmî Quwatê Xesê dikirine. Piştre gotin 550. Yani yani reqem di qatê xeyrandin şêweyekî şaş û xilet û nerast. Baş ji xwe birêz yani her girêdayî vê yekê û li ser ragihandina Qesedê Qesedê PKK PYD ew em bêjin Kesên bi ser baskên bi ser ve dibêjin me serketinek û serkeftinek bi dest ve xistiye. Yani behsa intisarekê dikin. Ew çi intisara ya ku QSD bi PYD bi PKK bi behsa wê dikin ku beriya niha zindan bi temamî di bin kontrola wê de bû, rewş aram bû, niha şer û pevçûn berdewam e, zindan ji bin kontrolê derketiye, DAIŞ'ê reviyane, rewş tevlî hev e, metirsî dirûst bûye li ser Jiyana xelkên sivîl. Ev çi intisar ya ku behsa wî dike? Ev çi intisar e? Heqîqet niha ew intisara ku ew behsê dikin yani divê mirov waqiî bê yani ew intisar niha ew intisara ew behsê dikin ew peyda nebûye heqîqet yani bes wê wê wisa bêjin yani ew wê wê ji mafê wan e weke dezgehekî eskerî dezgehekî siyasî divê mezlûma heye PKK bi şêweya giştî de wê vê gotinê bêjin ma bêjin mesela em şikestine Taban wê ne gelkî ji wa re xem jî bê yanî xortên ciwan bi rastî di wê heftê de hatine kuştin yanî yek ji wa xortê me bû Eyaz bû ji Dêrikê ew heft heyv bû mesela yanî hevjîna xwe anî yanî heta min 20 got hevjîna wî niha di hebs di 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 misteşfê de yanî yanî wek eqlê wê şewişiye yanî hingî wilo bûyer zehmet e li ser wê yanî heqîqet yanî Ha ev mişkile inu wê ne gelkê jê re xem bê qasê hatîn kuştin û wê wê bireqisin û wê kêfê bikin û wê bêjin em intisar bûne û em ketine dwarê yanî me dîsa DAIŞ me dehr kiriye û teban wê feyda wa jî siberojê de wê hebê lava yanî ser şêwe şêweyekî berfirehî navdewletî û ew quwetê tehalif wan wê bêtir li mesela madî guh bidine wa wê bêtir ji we re silah bînin wê bêtir ji we re dam û museneda lojistî jî peyda bikin û îstixbarî peyda bikin ji ber ino ev yanî yanî ev mesela yanî bi temamiya xwe meslehek a a a îdara zatî a qesedê jî pêk hat yanî. Baş Lesef yani. Birêz Ömer wek hûn hat di vîdeoya me jî dihat Nûrî Mehmûd berdevkê YPG got ji beriya şeş mehan ve hayê wan yan jî agehdarî vê plana DAIŞ'ê bûn. Lê tevî vê yekê tu rêkar yan jî karek li hember em bêjin rêgirîkirina vê planê nehate kirin heta ku DAIŞ êrîşî zindanê kir û hejmarek Ji DAIŞ'iyan reviyan û tu zanibê niha rewş bi çi rengî ye. Yanî ev ji ber çi bi karekî ranebûn, ji ber çi bi tedabîran ranebûn heta ku rewş giya vê rewşê. Yanî ev tê wateya ku emeliyek mudebir bû, hayê wan jê hebû. Yani ev gotina Nûrî Mehmûd Gavadî min jî welat diyar darî wê hevpeyvîna wî kir. Heqîqet yanî yek matmayê dimîne lava yanî tiştekî xerîb e. No çilo tu dizanê no ev berî şeş hêva wê teban sê çar ewî dibêje sê çar mihawile jî çêbûne helmet çêbûne yê îstisaê û yê goti yanî muqawemeyê bikin di hepsê de û gelek hepsên niha ê ê ê yanî malbatên û yê yê Daişiya hene xasan ya hûl her roj em dibihîzin bûyerek çêbûye û kuştin çêbûye. Yanî çawa tu dibihîzî ino ev şeş heyve û te çi alîkarî û te çi hazirkirî û hazirbûn te cire kirî. Me nebihîste yanî meselen heq qasê em ragihandina rojane û bi lehze bi lehze em çopêne me nebihîste wela ev bûyera ha ji derekî hat ew kirin yanî. Çilo tu tu da tu dihisê tu dizanî ino wela tiştekî wisa yê çêbê û muxatat cahiz e û yekî ji DAIŞ derketiye we pê re tehqîq kiriye û îtiraf kiriye ser vê eva ha û tu darî dikê û te tiştek te nekiriye yanî tu yanî Heqîqet yanî wilo. Ev nîşana çi ye? Yani ev mijar em yani tu ew wesaiq destê me de tune ne em bêjin walla meselen temsîqekî bi yani rasteqîne nabêna DAIŞ û wa de heye mesela em nikarin wisa bêjin îtîbar divêt wesîqek destê te heta tu wisa bêjî lê bes yani dikevê mesleha necaha vê bûyerê de dikevê mesleha necaha yani xita DAIŞ danî ber xwe teban. DAIŞ'î tewan bi nîhayê yanî labekî îstixbaratê îqlîmî û duwelî de jî. Yanî tu dibînî destê Qesedê di vê êrîşê de heye ji ber ku agehdar bûn ji beriya şeş mehan ve ji vê planê, vê plana DAIŞ'ê. Yanî madem madem lava madem ez agehdar im û ez pê dizanim û min tehqîqî bêkêrê wa re kiriye hinek mecmûekî wa yê ev umerayê wa gotine tiştekî wisa wê çêbê. Teyib mane ev 5000 qumbile ne bi rêya min ha 5000 bomb in. Çilo te heta hingî reş hêva de tu wa meselen balabala nake, tu wa tewzî nake li ser hefsên din. Tu yanî ew qewetekî eskerî hêzekî mezin tu nayîne heta tu dorpêç kî. Yanî çilo yanî gelek pirs tê kirin lava gelek pirs tê kirin gelek gelek. Yanî çilo meselen alem ev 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 xelayê namî yê dora yanî wa dûrûber û haret taxên yê hesekî çawa yanî hicûm kirine çiqas ev silahê mezin Ne silahê xefîf, silahê teqîl gihane ketine di hepsê de, çawa ev gote eşbalê eşbalê xîlafê ev zarok kirine di wir de. Yanî tiştin pirsin hene ge mirov yanî danê ber çavê xwe bilfiil divê mirov vica yanî yanî têkeve şikokê mezin de yanî heqîqet yanî. Çawa meseleyê hemî pêk hatine, çawa silahê yanî çawa karîne yanî trumbêlê trumbêlê mulexem bînin derê hepsê de bifecirênin û matora bifecirênin yanî çi Çi awayî yanî û ji xeyrî bi sedê mobaylata gihatin hepsê de yanî diyar e gendelîkî mezin heye fesadîkî fesadekî mezin heye heta kariye û teban dibêjê ew Nûrî Mehmûd dibêjê dibêjê kes nihan û diaf nifûs teban difa nifûs ev kesên yê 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 hepsê ne yê qesedê ne yê tê de yanî îdare dikin ma ne ekîd ne diaf nifûsin ji derveyî Welat hatine îdare hefsê dikin mana her yanî qesede û dem û lojîstiya tehalûfa duwalî dikin teban. Belê zor spas ji bo yî Neqîbê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye Birêz Omer Koçerî îro ti mêvanê me bû li ser vê babetê gelekî spasiya te dikim.